Dengoka hindeheye kuli demek nêzîk de İsraîl û Amerîka êrîşê bikne ser rêjîma Îranê. Pêka Nûçe gihaniya Rûsyê bîşandîna peyamekê bo rêjîma Îranê ra gihandiye. Kuli demek gelek nêzîk de dejî aliyê Amerîka û İsraîlê ve bir awayekî hevpar êrîş bo ser rêjîma Îranê bêkirin û bir tenê li benda fermana êrîşkirînê ne û li ve derhekê de huşarî daye. Pêka ve rapore Rusya bir reyên diplomatik ev peyama taybet bo rêjîma Îranê şandiye. û tevî nîşandana nîgeraniya swê li derhek dîşeviyê jî kontrol derketî li devere. Daye nîşandan û daxwaza swê parastina rejîmê jî her cure kiryareke bizvener û haydanane kiriye û daxwaza çareserkirina pirskirêkan bir rêya diplomasiyê kiriye. Ev peyama li halekê de jî aliyê Rûsyê ve bo rejîma Îranê hatîye şandin ku alozî û dîşeviyên li navbera İsraîl û Amerîka û Ewropa jî aliyekê û rejîma Îranê jî aliyê dînê li tundirên rewşa swêdeye.